گرتنا عیسا هی ئەوسا دپەییڤی برک مرۆڤ li pêşiya wan cihûdayê got yek ji her 12 şagirtan bû bi ser wan dihat. Cihûda ber bi Îsa vehat da got wî Ramûsê. Îsa jê re got cihûda ma tê bi ramûsanekê kurê mirov bidê destê wan. Gava yên li dora wî dîtin ka wê çi bibe wan got ya xudan ma em bi şûr lêxin û yekî ji wan şûr avêt xulamê serokahîn û guhê wî yê rastê jê kir. Lê Îsa got bes e. Wî destê xwe danî ser guhê wî û ew qenc kir. Piştre Îsa ji wê komê got bi ser wî de hatibû re ji serekên kahînan, serwerên, parezgerên perestgehê û mezinan re got: Hûn wiha bi şûr û daran hatine, ma hûn hatine pêşiya rêbirekî. Çaxê ez her roj di perestgehê de di nav we de bûm. We destê xwe dirêjî min nekir, lê belê ev seeta wê ye, serdestiya taristaniyê ye. Stûka pîroz, Encîl, Slav û rêz, xwişk û birayên hêja.